Ez dereng pê hesiyam, ev ji me xemgîniya ku mezin e mamosteyekî wek Îsmaîl Beşîkçî em wî di nexweşxaneyê de bibînin ji me xemgîniya ku mezin e. Li ser navê hemî Kurd a, li ser navê hemî hevala yekî wek profesorekî Kurd me çû wî ziyaret kir. Me çû rewşa wî pirsî, me di cî de di tevî bijîşkê me yê herêmî û bijîşkê zanîngeha me. Deqa min jê re got mamoste ez profesorê Kurd im, ez hatime ziyareta te û me bi tevî bi maske û ji bo kî tenduristiya wî mihafeze bike me destî wî maç kir li ser navê hemî Kurdan. Çavê wî ava fire bû, kêfa wî hat, serê xwe zî virand. Yê hêla piyê rast jî hinkî felc bûye, di wê alî de astengiya wî hebû jî. Serê xwe zîvirand me nerî, kêfa wî hat. Ana hevalê me li ji her branşê pêr eleqedar dibin. Astengiyê wî hinekê di jî hene ji aliyê bewliyê de jî heye. Ji wî hêlê de jî astengiyê wî hene lê belê tedaviya wî dewam dibe înşallah. Em duayê me, duayê hemî Kurda, hemî însanetiyê jê re heye. Gelek spas dikim.